Demhat Şêx Elî yê 16 salî hate vegerandin. Baş bû hate vegerandin. Tiştên baş baş. Wijdan heye yanî. Mirov nikare ji tiştê baş re bibêje ne baş e. Meselen vegerandina wî zarokî tiştekî baş e. Bînin bîra we roja 28 meha derbasbûyî hevjîna şehîdekî û dayika du şehîdan Besê Tarbûş hatibû ser ekranên Rûdawê bang li rayedarên Rêveberiya Xweser kiribû ku kurê wê yê 16 salî vegerînin. Kurê wê Demhat Şêx Elî ji bo perwerdeya leşkerî biribûn. Dayika wî jî ku li kampa Waşokanî dijî çûbû stûdyoya Rûdawê li Qamîşlo behsa serpêhatiya xwe kiribû. Daxwaza vegerandina kurê xwe yê 16 salî kiribû. Demhat Şêx Elî jî sala 2019 tevî hêzên leşkerî bûbû, li Reqa û li Kobanî bûbû şervan, çek hilgirtibû. Wê demê temenê wî 14 sal bû. Di 22yê meha 12 sala 2020 de jî biryarê dide vegere mala xwe. Vedigere mal. Lê 21ê meha derbasbûyî ew li kampê li kampa Waşokanî tê girtin û ji bo cihekî nediyar tê birin. Me jî ew bûyer kiribû nûçe û diya wî jî bi dilê xwe axifîbû li ser ekranê Rûdawê. Wê dayikê bang kiribû ku kurê wê vegerînin, banga wê jî gihîştibû cihê xwe. Kurê wê dem hat vegerandin û ew niha li cem diya xwe ye, êdî ew dayika du şehîdan û hevjîna şehîdekî ku ji mala wê sê kes şehîd bûne, bi xweşiya vegera kurê xwe dijî. Ji bo me bêguman dayikên şehîdan, malbatên şehîdan gelekî bi rêz in. Kurd dibêjin şehîd taca serê me ne. Spas ji bo hemû kesên ku bûne alîkar û kurê yadê vegerandin. Hinek sûretên dayikê û kurê wê demhat ji me re hatine, hez dikim hûn jî lê temaşe bikin. Demhate zarokek di hembêza wî de ye. Li gel dayika xwe ye tê bîra we ev dayik ji stûdya me ya Qamîşlo bûbû mîvan û bang kiribû kurê min vegerînin. Ev dayika du şehîdan e û hevjîna şehîdekî ye. Ev jî kurê wê Demhat e. Dema ku hatibû birin jî temenê wê 14 sal bûn. Niha Demhat 16 salî ye. Baş bû vegeriya cem dayika xwe, cem malbata xwe.